Gava mirov diçe reqayê bêdengiyeke bixof û heta çav dibîne wêrankarî xuya ye. Reqaya ku heyamekê di geşbûneke berdewam de bû, cihê niştecîbûna 260,000 kesan bû, ji aliyê firokeyên Amerîka û hevpeymanan ve hat xopan kirin. Zahmete bêsawêrkirin ku careke din vekere wek berê. Raweska hemeya yekem, cihê herî kirêt êl bajêr di dema Daişê de qada serjêkirina mirovan e. Ku berê cihê herî bixrecir li Reqayê bû. Çavê me bi şoförê kamyonekê ket, cih nîşanî me dida. Qada Nehîm. Navê wê qada cennetê bû. Vê gar navê wê biye qada cehennemê. Ji ber ku me pir dixwest bêne vir û cihekî xweş bû. Lê em vê gar naxwazin. Xalit yek ji wan kesan bû ku hatin neçarkirin li serjêkirina xelkê ji aliyê Daişê ve binêrin. Serjêkirin karê ku bû sembola naskirina Daişê. Ev derbû qada serjêkiriyan. Her tim dema Daişê serê mirovekî jê dikir, bi van sîxan ve diçikand û dadleqand. Ev der navçeya bidarvekirinê bû. Her kesek bidarve bikirana, bixwestan her karekê xelkê pê bitirsînin li vir cî bi cî dikirin. Vîdeoyên serjêkirinê ku xelkên hemû cîhanê bizdandin, li vir zarok dihatin bêgavkirin li vîdeoyan binêrin. Ev der cihekî taîbet bi zarokan bû. Ekraneke gelekî mezin danî bûn li vir. Binêre çawa kursî hatine danîn. Da ku zarok li mirin û daliqandin û gurandinê binêrin. Zarokan ku mirîşk yan ajalekî mirî li ser qadebirîtana tirsiyan. Lê vêga mirovan dibînin ku serê wan ji laşê wan cuda biye. Natirsin û têk naçin. Ev jiyana me bû. Bibû jiyaneke wek dojehê. Em çi qasî bêtir bikevin hundurê Reqayê, rêjeya wêrankariyê bêtir xuya dike. Tevî vê jî em çend nîşanên vegera jiyanê dibînin. Tevî kul rojhilatê Reqayê karê paqişkirina kolanan berdewam e. Lê paqişkirina tevahiya bajêr wek erkekî nepêkan dixuye. Min wezne Hamîd Mihemed nas kir. Bi birayê xwe re şev û roj gihandine hev ji bo paqişkirina xanî û dukana xwe ya firotina şînkatiye. Her çi qasî ev tişteke ku pêkane mirov nikaribe ji sedî yek wek berê lê bike, lê ez dijîm, emrê min diçe, sebrê dikim û ji pêşî ve dest pê dikim û kar dikim. Dikana firotina şînkatiyan ve dikim û li ser dijîm. Emrê ku maye pê xilas dikim. Li ser kolanê blokên nû tên firotin. Lê pereyên wezneyê nînin wan bikire. Ew jinebiye û şeş zarokên wê hene. Di dema şer de bu armanceke hêsan a Daişê. Lê nizarî bûn bi kê re tûş bûne. Ji me re digotin biterikînin herin. Ez nediçûm. Saet 5 bû dema hatin gundê me. Mala cîranê me dagir kirin û kirin baregeh. Lê em ji mal derneketin. Em razî nebûn ku em malê xwe biterikînin û herin cihekî din. Çekdarên Daişê daxwaz ji wezneyê kirin dikana xwe bigire, piştre mêr bike, yan li ser xêra xwêrxwazan bijî. Gotin me te agahtar kir cara yekem û cara duyem û cara sêyem. Lê tu guh nadî me. Gotin divê tu bi me re werî bahesebeyan. Hinek dar li nêzîkî min bûn. Min got ewan, eger ez ji deriyê dikanê derkevim, ez ê van daran di serî we de bişkînim. Eger tu gule jî berdî min, ez ji deriyê dikanê dernakevim. Dema wezne daxwazkariya wan red dike, çekdarekî Daişê lê dide. Gava gotin divê tu bi me re werî bahesebeyan, min got ez ê çima werim bahesebeyan. Ji ber ku ez razî nebûm ji dikanê derkevim. Ku tu mêr bî, tê destê xwe li hember jinekî bilind nekî û li min nedît.
وێرەکیە وەزنەیە تشتێکی بەرچاوە هینجیش بەر تشتێن کو هاتن سەرێ وێ دنالە کا ez ê çawa ji we re bêjim yanî Xwedê heqî me bistîne her tiştê ku em pê gihîştibûn wêran kirin wê hesta me çawa vegelo Xwedê heqê me ji wan re nehêle hema ji çaxa ku hatin her tişt wêran kirin em li benda wê rojê bûn ku ji wan rizgar bibin ne şeva me şev û ne roja me roj bû em li benda wê rojê bûn ku ji wan rizgar bibin ئیرۆنیە نەخۆش ئەوە ku wezne rûbirûyî çekdarên Daişê rawestiya ji bo dikana wê negirin. Lê bombebarana firokeyên hevpeymanan dikana wê xwepan kir. Gava firokeyan bombebaran kir, ez rawestiya bûm. Êdî min tiştek nedibihîst. Ebayek li min bû. Min ji xwe kir da ku êş negihîje min. û dema xwelê û toz û duman neman, em hemû çûn. Em ji vî derê derketin derve. Ehmet, canê min, Rewat, canê min, hûn çawan in? Dibin de silata Daişê de tirsa wê ya herî mezin li ser zarokên wê bû bi taybetî keça wê ya mezin. Ez ditirsiyam çekdarên Daişê wê bibînin û çavên xwe berdin wê. Çimkî xweşik e. Min nedihişt derkeve. Eger min bixwesta wê bibin baxal yan xaltikên wê, min cilên şerî yên temam lê dikir û min nedihişt rûyê wê bibînin. Daişiyan jin dişandin malan. Pirs dikirin, keçên me ji bo zewacê hene. Min digot na, keçên me ji bo zewacê nînin. Zarokên xwe li derveyî bajêr li ba bavê xwe yê nexweş danîn. Tevî hemû pirskirêkên wê çavên vê pîreka wêrek li jiyaneke nû ye. Silav yabo. Tu çawayî? Baştirî vêga? Heta niha jî jin û mêr ji Daişê ditirsin. Lê bila Daişiyek rûbirû li min binêre, ji xwe eger Daişiyek li ser qadê mabe, bila li nava çavê min binêre û bibîne gelo ez jê ditirsim. Yanî pêkane ji binê erdê ji min re derkeve. Bila ji binê erdê ji min re derkeve pêkane. Çi ye Daeş? Ez ê dîsa li hember wî rawestim. Ez ne ji Daeş û ji ne jî kesî din natirsim. Her kî êrîşi min bike, ez ê li dijî wî derkevim. Li Reqayê tu li her cihî binêrî paşmayên karasatê hene. Maddeyên teqemeniyê li her cihî hene. Me guleyeke hawanê û sellikek bombe li wê navê dîtin. Bombeyên vedayî li hemû deverên bajêr hatine danîn. Her roj qurbaniyên nû ji wan çê dibin. Di dema çûna ber bi bajarê Reqayê ve pîkabek li pêşiya me diçû. Qurbaniyên herî nû yên bombeyên vedayî hilgirtibû. Em bi dû wan ketin ber bi klînîkê. Birîndar çekdarên Kurd ên ser bi wê hêzê ne ku bi alîkariya firokeyên Amerîkayê Reqa rizgar kirin. Otomobîlek hat, çar kes tê de bûn. Bombeyek dibin de teqiya û otomobîl qulupî. Me di ji wan derxistin. Du kes jî birîndar bûn. Okay, I'm just keeping an eye on everything. Yeah, there could be a fresh one in this rubble with a laser or something, dude. Di navan kavilan de me xortekî Avustralî nas kir. Just want to wheel it out. Jamie Williams bi grupeke biyanî re ji bo hêzên Kurdî şer dikir. Vêga ku şer xilas bûye, bombeyan hildigirin. Guleyeke neteqiyayî di nav paşmaya avahiyê de ye. It's another mine. Yeah, we're good. That wasn't us.
ev gule topeke neteqiyayî. ev gulle topeke neteqiyayî ye. Bixwelî û qirşûqa lê nixumandiye. Li wî cihê ku em têde hatin, Erê, li wî ciyî bixwe. Em ê bixwe li cihekî ewlê rûnên û hewl bidin vî benî derxînin. Naletiyê, asêma ye. Xuyaya bi tundî asêma ye. Erê, mixabin. Okay, hook's on. pêwîstiya vî karî bibên firehiyeke zêde heye. Piştî çend hewldanan guleya topê derxistin. Vêga pêkan e bê pûçkirin. Between the mines. Bi baweriya min ji bo hilgirtina hemû mayîn û teqemeniyan pêwîstiya me bi çend salan heye. Now you're talking. Jamie Williams ji Avustralyayê ji bo şerkirina dijî Daişê hat. I always wanted to be in the military. Min her tim dixwast bibim leşker. Min ji piçûkaniyê ve li filmên şer temaşe dikir. Ez her tim dildarê leşkeran bûm. Min zanibû ku ew xwe dixin rewşên metirsîdar. Jiyana xwe seba xelkê dixin metirsiyê. Tu ji mêj ve li vê avahiyê dijî? Dora du heftiyan heye. Gelek ji me re maye? Erê, asansora me tune. Pêlavên xwe li vir deyne. Mala te ev e? Erê, demkî ye. Keremke rûnê. Please take a seat. Ev bombeyeke vedayî ye. Bi çend çekdarên din ên rojavayî re divê malê de dijî. Ev dibin tiştekî dahatbû veşartin. Ev topên piçûk ên paxir têde hene. Yek ji van dikare laşê te qut bike. Ziyana wê gelek e. Me kesek ji dest da. Endamê tîma me bû. Bi me re bombe pûç dikirin. Duê demê de wî bombe pûç nedikir. Lê şansê wî nebû. Mixabin nebû. Bombeyeke veşartî bûyde teqiya. Erê, Kengî wiha bû? ne demek e pir ji mêj ve bû? Van bombeyan gelek kesên sivîl kuştine. Em her roj dibihîzin, kesên sivîl dibin qurbanî. Di demekê de ku mijûlê avakirina malên xwe û serarastkirina jiyana xwe ne. Ev demeke dirêj e dezgeha Avustralyayê ya rûbrûbûna terorê çavdêriya Jamie Williams dike. Dema cara yekem di sala 2014 de hewl da xwe bigihîne Sûriyê li firokexaneya Melbourneê hat girtin. Pişt re bi çend tohmetan hat tawanbarkirin. Bê tu daxuyaniyekê Hikûmeta Federal a Avustralyayê tohmetên xwe kişandin. Em herin, em dikarin wî cihê ku me lê şer dikir nîşanî te bidin. Karî bû ji bo şerê Daişê li Reqayê xwe bigihîne Sûriyê. Şerekî giran bû. Şerê Reqayê kolan bi kolan bû. Eniyên şer her dem diguherîn. Dijwar bû ku YPG û Hêzên Sûriya Demokratîk hemû eniyan karibin bi hev re birêve bibin. Sala 2011 Jamie Williams hewlda têkiliyê bi artêşa Avustralyayê re bike. Lê ji ber hebûna rekorda ajotina sermestî hat redkirin. Lewma biryar dide têkiliyê bi hêza lejûna biyanî ya Fransî re bike. Min hemû rahênan wergirtin wek şarkirin, awayê pûçkirina bombeyan û şêweya teqekirin û bikaranîna nîşangir. Wan perwerdeyan kir ku li vir baweriya min bi min çê bibe. Ez ê divir re herim. Eger hûn bên, bidin şûna rêçên piyên min. Dibêje di şerê Reqayê de fermandarên Kurd çekdarên xwe yên biyanî nedibirin eniyên pêşî yên şer. Me dibe cihê qewmîna tena şerê rasteqîn ê tîma wî dijî Daişê. Ev der ew cihê ku tîma wî hat erkdarkirin di nav xaniyan de herin û kolana li pişt wan kontrol bikin. Dema em gihîştin vir, ji me re gotin ev tunela Daişê ye. Herin bera Daişiyan bidin. Ango diviya bû hûn herin hundirê tunelê. Erê, Bê ku hûn zanimin çil rexê din heye. erê, Planê wek xwe neanîcî. em ketin kemînê. Ji dûriya 5 mîtroyan teqel me dihat kirin. Li ser kolanê jî ji dûriya 10-15 mîtroyan teqel me hat kirin. Duê teqeyê de me kesek ji dest da. Hevreyê wan tê kuştin. Tîm neçar dibe di tunelê de vir bikolin da ku termê wî derxin derve.
ئەم گەیشتبوون ڤر گاوا بە بێتێلێ ژمارە گوتن چێکدارên Daişê ji hemû aliyan ve êrîş kirine ji pêşî ve ji paş ve ji taniştê ve duê demê de em hemû difikirîn ka em çawa dikarin berevaniyê bikin em divî hundirî de bûn ji wê qulê ve teqel me hat kirin gava teqel me hat kirin em hemû ketin kêferatê û me derseke baş dawî heta me ew bêdeng kir bawerim hat kuştin Bi dirêjiya şevê li vir asê dimînim. Min xwe li vir bêdeng kiribû. Gava min her xweşxiş yan tevgerek li jêr xwe dibihîst, min narincokek amade dikir. Min tivinga xwe wiha dibir xwarê û min gule berdidan. Min çarpên caran gule berdan. Min qifla narincoka xwe dikişand û davêt. Ev qiflên narincokan e? Erê, min niha li vir dîtin. Gereke çend hebên din jî li vê derdorê hebin. Ez bawerim min wê şevê 5-6 narincok avêtin xwarê. Firokeyên hevpeymanan jiyana wan rizgar dikin. Firokeya AC-130 hemû navçe bombebaran dikir. Derdora me bombebaran dikir. Em kêfxweş bûn. Çimkî me zanibû hewl didin me biparêzin. Di heman demê de cihê dilgiraniyê jî bû. Çimkî me digot ji ber vê bombebarana zêde dike, ango hejmareke zêde ya çekdarên Daişê li derdora me hene. Li gor yasaya Avustralyayê pêkane Jamie Williams bê girtin ji ber ew çûye navçeyeke xedexe û bûye çekdarê hêzeke biyanî. Lê ew dibêje şerkirin ji bo Kurdan ne tawan e. Çimkî li vê beşa Sûriyê desthilatdariyeke qenc dikin. Ez bawer nakim min tiştekî çewt kiriye. Divî şerî de min piştevaniya kesên qenc kiriye. Daeş dijminê cîhanê ye. Kurd xwediyên pergaleke baş in. Pêwîstiya vê navçeyê bi Kurdan heye. Pêwîstiya wê bi pergala Kurdan heye. Pêwîstiya navçeyê bi demokrasiyê heye. Lewma ez bawer nakim ez xelet bim. Çekdarên Avustraliyên din jî li vir ji bo Daişê şer dikirin. Ev yek ji sedemên hatina min bû ji bo Sûriyê. Ji bo dîtina çekdarên Avustraliyên Daişê û kuştina wan. Mixabin min nikarbû vê yekê bikim. Ez ê gelekî kêfxweş bibim eger ez yekî ji wan bigirim. Yê herî navdar ji wan Xalid Şerif bû. Terorîstê ku li seranserê cîhanê hat naskirin, piştî ku wêneyên kurê xwe belav kirin ku serên jêkirî di destê wî de bû. Şerif û malbata xwe li Reqayê dijiya. Ez dixwazim zanyariyên bêtir li ser wî berhev bikim. Min cihê jiyana Xalid Şerif bi vî rengî dît. Gava sala 2015 çend keçên êzdî ku li ba Xalid Şerif dîl bûn, reviyan. Min hevpeyvîn bi wan re kir. Çend wêneyên di mobaylên xwe de nîşanî min dan ku li derveyî mala Xalid Şerif girtibûn. Bi rêya wan fotoyan û bi Google ortê min karî bû mala wî bibînim. Ez dixwazim niha zanibim çi hatiye serê mala Xalid Şerif. Da kom herin wir divê em çemê Firatê derbas bikin. Ji ber teqandina piran ev tena riya derbasbûnê ye. Jamie Williams û tîma wî jî tên. Em nizanin gelo hîn jî kesên ser bi Daişê li vir mane yan na. Hêzên hikûmeta Sûriyê jî tenê 11 kilometran dûrî virin. Lewma em dixwazin bi lez herin û vegerin. Mînîbûs rê şaş dike. Bi bikaranîna nexşeyê em nêzîkî cih dibin. Hêj zû nîşaneke girîng xuya dike. Hewzekê avê bi ber çavê me dikevin. Ev bixwe ye. Ev bixwe ye. Xaniyê ku Xalid Şerif tê de dijiye. Cîranekî wî piştrast dike. Em gihiştine cihê mexsed. Şerif. Şerif? Navê Şerif bû. Te dizanî bû ew Avustralî bû? Avustralî bû. Qilafeta wî wek min bû. Di bilindahiyê de jî aynî mîna min dirêj bû. Ji ber ku me hevdû bi vî rengî girt. Dixwest bê nav mala min lewma. Abdulaziz bin Xalife dibêje Şerif şerxwazekî bêmînak bû. Çekdarê Daişê bû. Xwe bi hêz didît. Kurek li vir jî heye, bi wî re şer kir.
û svikatî pê dikir. Di dawî de dikir wî bikuje. عبدولعزیز بەحسا چەند هورگلیên jiyana Xalid Şerûf dike. Derbarê jiyana min bi şerûf re ti rojekî ne min jê hez kir û ne wî ji min hez kir. Lê ku ez di vir de diçûm, wî çeka xwe hildigirt û teqeyek dikir. Ji bo xwe nîşandanê, wekû bêje ez li virim û çek bi min re ye. Şerûf li gel hevjîna xwe Tara Nettleton û 5 zarokên xwe divê malê de dijiyan. Zarokên şerûf pirsgirêk bûn. Pirsgirêkeke pir mezin bû. Te digo qey çeper danîne. Çek bi wan re bûn. Nîşan digirt û teqe dikirin. Ev ciyê guleyên wan e. Vayê wêneyê mirovekî çêkirine. û ji xwe re kirine nîşan. Binêre? Tevî ku demeke dirêj derbas bûye, hîn jî di vî xanî de hest bi jiyana trajedî ya wê malbatê tê kirin. Ev hemû jî yên zarokê şerûf in. Kalê binêre? Kel û pel şûna destê zarokan di xanî de diyar e. Ev yê zarokê şerûf e. Li xwe dikirin. Ev jî yê zarokên wî biçûk e. Li serê xwe dikirin. Di demekê de cîhanê wêneyên zarokên şerûf didît ku çek di destê wan de bûn. Cîranê wan behsa karesata jiyana wan dike. Erebiyeke hindik zanibûn. Derbarê pir tiştan de ku em diaxivin wan fêm nedikir. Gelek pirs dikirin. Ev çi ye û ev ji bo çi ye? Gelek pirs dikirin. Lê eger me pirs ji wan bikire bersiva me nedidan. Abdulazîz piştrast dike ku ew keçên êzdî ku ji Bakurê Iraqê hatibûn revandin, Xalid Şerûf ew li vir zindan kirbûn. Ev pir bixof bû. Ew kesên ku zindan dikirin dixistin vir û nedihiştin da kevin xwarê. Yanî ku me ew didîtin, ji dûr ji paceyê temaşe dikirin. Em ditirsiyan. Me ji dûr ve çavdêriya wan dikir. Beriya 3 salan li Bakurê Iraqê min ew keçên êzdî dîtin û ez wan re axivîm. Yekê ji wan ji min re behs kir ku bê çawa hevjîna Şerûf ji jiyana Reqayê nefret dikir. Gof heft mehinam hatîne ku kemezanî be hoyem nedatin. Gof der naxweşe gof dînekî ney ewa ku kemezanî be hoyem nedatin. û derdê wan bû eyalê wê bimrê şehîd wanit wê şehîd bê ew çe bigehiye xwedanît xwe û xwedanên Mêrkel û Astralya lî gelî kirbûn heke. Her wiha ji min re gotin hevjîna Şerûf Tara alîkariya wan ji bo revê kir. Mobayl dabû wan da ku li gel malên xwe bipeyivin. Bê wî eved netêla zanibê û hema got îşellah hûn ê gehne xwedanît xwe got hema keçekê çoma got eved mehêlin bi ser we bihisiye û got ajîkêş pişt we destên xwe got. Têbîra Abdulazîz bê piştî reva keçên êzdî çi qewmî? Hesebeyên Daişê hatin. Gotin ku êzdî di avahiyê de hene û reviyan e. Em tawanbar kirin. Ku me alîkariya wan kiriye. Me jî got heya me ji tiştekî nîne. Eger êzdiyek bireve ji xwe naye bame. Cîranên Şerûf her dem ji reftarên Şerûf bi gilî bûn. Heta wiha lê hat rêxistina Daişê jî lê hate xezebê. Saet di doyê şevê bû. Du otomobîl hatin. Em dikarin bêjin wekî hêzên ewlekariyê bûn. Goya me li hewar û qareqarên pir bilind ên du jinan bû. Ku bi wan re şer dikirin û jinan diqîrandin. Daeş Şerûf ji malê diqewitîne. Cara dawî ku min Şerûf dît, gava ez çûme ba doktorê çavan, min li ba hemşîreyê navê xwe nivisand. Gote min 2 deqeyan bendewar be, wê dora te bê.
گاوا شروف از دیتم وها به پاش و وکشیا ترسیا جبر کد و ده میده دولتا وان لواز بو خالد شروف تەوی دوو کوڕێن خوێ bi بۆمبەبارانە فرۆکەین هەفپەیمانان لە نێزیکی ڕقایە هاتن کوشتن. تێ تەخمینکردن ku hevjîna şerûf tara netleton di îlona 2015 de di dema neştergeriya Rûviya Kor de jiyana xweş dest dabe. Rewşa zarokê din nediyar e. Spas Abdulaziz, bêhêviya silametiya te. سپاس خدای به تربه Tiştekî pir surrealî bû. Çûna nav xaniyekê ku ew hemû bûyerên kirê tê de qewimîne. Di dawî de jî rêxistina dewleta İslamî Daeş ber bi nemanê ve çû. Em niha bi ku ve diçin? Em ê vegeharin wê stadyuma ku yek ji xalên dawî bû ku di destê Daişê de mabûn. Beriya ku xwe teslîm bikin. Stadyuma futbolê di nav dilê Reqayê de ye. Li vir Daişê cezayên giran li ser girtiyan cîb dikir. Piraniya dema xwe li vir derbas dikirin. Em ê vegeharin hundir û lê binêrin. Li jêr tunel kolane. Gelek kîsên qûmê bikaranîne. Em ê ji vir herin hundir ber bi rexê çepê ve. Li pişt wan kîsên remlê. Em ê ji vir herin xwarê? Erê. Ji bo Daişê ev der wek bingeheke leşkerî ya binert bû. Ev der çi bû? Ev der cihê perwerdeya taqekirinê bû. Perwerdeya teqekirinê? Erê, tu dikarî bibînî ku ev qul di dîwaran de çêkirine. Li ser vê kaxezê hûrgilî nivîsandine. Ev textik jî wek nîşan hatiye bikaranîn. Tevî ku piraniya caran dibin erd û tunelan de asê diman, hîn jî rahênana xwe dikirin, da ku kuştina xelkê de bihêztir bin. Tew tunelên nihênî jî tê de hene. Ev yek ji tunelên Daişê ye. Kurahiya wê 10 metro hene? Erê, dibe ku 10 mîtroyan kur be. Di dawiya wê de jî qulek heye ku bi vî rexî de têvekirin. Ez tê de neçûme xwarê. Ji ber ku di piraniya tunelên Daişê de mayîn û bombe hene. Hebûna tunelên wiha tê wat heye ku wan karî bû ji her cihekî derkevin derve. Rast e. Lewma jî her care ku em li hêleke şer bi pêş diketin, diviya bû timî haya me ji pişta me jî hebûya. Ji ber ku pêkan bû di her kêliyekê de derkevin derve. Piraniya van odeyan wek zindan û cihên îşkenceyê dihatin bikaranîn. Ji min re diyar kirin ku ev der, ev zêrab cihê îşkenceyê bû. Kesek dixistin wir ji bo îşkenceyê. Berebî jê re dibêjin camûka. Ez piştrastim pir nexweş bû te bixin wir ji bo demeke kes nizane çi xasî dirêj e. Bi taybetî eger serî wî nixuman dibin û ew kes di tariyê de bû be. İsmail Ebu Sabah endamekî dinê milîsên dijî Daişê ye û behsa îşkenceya vir dike. 6 heftan li vir girtî bû, êşeke bênavber dîtiye. Bi vî awayî ez girê dam. Li zikê min didan, li pişta min didan. Min bi dengekî bilind hawar dikir. Ez du rojan bi vî awayî mam. Du rojan? Belê du rojan. Bi zincîr? Belê bi zincîr. Bi vî rengî destê min girê dan û ez dale qandim. Bi zincîran li min didan, li hemû laşê min. Kîjan cî masûlke lê heye, lê didan, da ku ez nikaribim bilivim. Li vir? Erê, bi vî rengê ez da dile qandim. Ez 5-6 rojan wiha dimam. Gelek kes li jêr di îşkenceyê de jiyana xwe ji dest didan. Daişê ev çêkir ji bo kehrepkirina zindaniyan li ser wê.
اف امورا اشکنجه بو کسک بشورت و کراس لور دریج دکرن و بوان کابلوین الکتریکی لی دخستن. جنجی لور دهاتن گرتن. اسماعیل بقورزیا چاف او دیتنه. لی بگومان گوه وی لقیج و هاوار وان بویه. گلک جن لی هبون. گوه مل دنگ جنان بو که هاوار دکرن. جبر اشکنجه. داعش پر بخبرین بریندار کر او اشکنجه دکرن. جوان را دگوت لاش فروش. دکارم بیجم کو تفگر اوان گلکی خراب بو. تو کشکرنا سر دیواران جی واتیا تندرویه دده. لور وینه اتومبیلی کشاندنه کو یک وحال اتومبیلی سوار ببه و بوی رنگی هره و خواب تقینه. لور جی واتیا و اوه کو نشانگر ده دست وانده هیه. سبا همو خونین وان درباره جهاد چکدارین داعش دوی استادیوم ده هاتبون دور پیش کرن. چند نشانک هنه دیار دکن که تشیع خو گوهرتنه و بازدانه. اف پاشمایا راه داعشیانه. دما وندا کرن ری خاجه کرن و رویان داکو کس وان ناس نکه. اویا داعشیه؟ اره یا داعشیه. ری داعشیانه. شر رقای لور بداوی هات. نجبر شکستنا داعشه، لیجبر پیمانه که جه گنگشه. اف آواهی خالا می داوی بو. نوبدارین مل سر بالکونه هبون. لور، لوی گوشه، جبو چالدریا کولانه. جیمی ویلیامز و تیم آخواه لجیهادستان تماشه دکرن. که خوشبو در کتناج رقای آماده دکرن لگور پیمانی. مبدوربین چکدارین داعشی دیدیتن کج آواهیان دردکتن. جهمو جهیوش بن ارده دردکتن دروه. لوی قاده کوم دبون. لوی میدانا وکری. فرمان لمهات کرن ام تقیان نوان نکن. بتهاوی تقا نکن. اگر ما چکدارین داعشی دیدیتن ام تقا نکن و بندواری بکن. پیمانه که نهینید نابرا وان هیزین که امریکا پشتوانی وان دکه و داعشه ده هات امزا کرن. جبو کره بسدان چکدارین داعشه و مالباتین وان بیداین کج رقای درکوین. پر نخوش بوش بو ما. ریدان وان کج رقای درکوین و هرنجه که دن و شرای خواه بکن. گلو هستاته چاویه کد داوی ده کاری بون بروین. هک راستیه ببیجم هسته که گلکی نخوش بو او دخوا و شرطنه ده جهاتینه تنه او کارت دسته وانده بو و بباشی جیب کار آنین. جبو جیمی ویلیامز شرب داوی هاتیه. پلانته هیه کتوفگر استرالیایی. کدام ویهات اره. ترساته نینه تو بیگرتن؟ از نه پر دلگرانم. لی از دبیجم از هنکی دلگرانم. اره. بیگو من صدی صد بدلی واند بلی کولین الگل من بکن. شینین رقای هنج بمیراتا تراژدیا شر تفدگرن. هنجی هجماره که زیده یا بومبین و شارتی لیهنه. پاقشکرنا وان ارککی دجواره. تیما وان کردین که مجولی هلگرتنا بومبیانن عبدالحمید سرکرداتی وان دکه. هر روز جیانا خود خن میترسیه دا که باجار پاقش بکن. يعني بري الجوري آگاهی جهاش تیمه إنه منطقة جش خطر جش ماين تريه يعني مالك نماي وماين جي نخستنه. آمورین وان پر سراتایینه. هنک آمورین دیتنا مادن و وری سندرش. پیکانه هر ثانیه که بمب یک بوانده بتقه. الفيدا دبس جيانا مد كيف خطر ده. جبر باجاركي مثلا عاصمات داعش بو. يعني قال لك خلايا نائمة حساب هذا إنه تقدر ونشتيبن إنه ماينة سر جهاز جي برهنة كارتي. او پر آرامن. لباوان پوچکرنا بومبیان بویا و کارکی روتینی. زیده نچو حتی بومبیک دیتن. پوچکرن بردوامه. تنه ترساوان جویه که که بومبین دن و هات بگریدان وک خفکه که. لو ماش جه که اوله و راد کشینین. اگر بتقه دکارل دوریا 5 مترویان مروان بکجه. بومبه بتشه و قباره جودانه.
ev bombeyeke biçûk e ku ji bo kesekî hatiye danîn. Ev têla zirav kirîteke biçûk li ser e. Bi xistina zextê li serê bombe diteqe. Berê way awa danî bû. Awa. Ja besmayê wa derin. Taysan war deriya xwe. Tedî besmayê ji warê danî bû. Taysan pêlkê ve mitwaj hilwan. Bombe jî ji çend maddeyên teqînê li xwe digire. Garên paxir bi pişt û derdora wê ve zeliqandîne. Dirarê wan ya dest jêke ya nigê jêke ya cî de bikujin. Heze pir îsan nêzik vê bikujin. Ji hemûyî hovtir ew e ku Daîş kesên sivîl dike armanc. Tew zarokan jî. Em dixin bala Xwedê mesela ciyek nexwanê bê. Daeş mesela mayîna dixe heta lîskê zaroka de. Dixe berada de, dixe bin balîfa de. Hemîd bi çavên xwe dîtiye ku hevalên wî jiyana xwe ji dest didin. Min gote dî pênc hevalê te ku ev demek tu buwar kar dike wekî zanîn û mayîn teqiya. Ku hevanî ev demek meriv hevdûr kar bike û di lehzakê de tu were bivînin û cenazetê wan li erdê ye. Îdin nefsa me ji dinyê qut bû. Tevî me tirsiyan di karê xwe de berdewamin. Tenê di kampîna îro de di dema tenê nîv saetê de hejmareke zêde ya bombeyan hilgirtin. Wan hevalê me dozek wan hebû û gog mayîna rahêjînê insanê me tên çîne bike. Me jî ev çîkir me got em ê ji rahêj waman. Pêkane bêgotin tu alîkariyeke wan a navdewletî nîne. Şêniyên Reqayê bi xwe her tiştî dikin. Berxwedana wan li hember dijminê wan û îsrara wan li ser dubare rabûnê cihê îlham jê wergirtinê ye. Ev malin. Sê mal li vir hene. Erê sê mal. Malek ji wan sê zarok û dayîka wan e. Belê firoke lê da. Şikir ji Xwedê re başin. Me ew anîne vir. Li mala me ne. Xelîl hemabêje hemû tişt ji dest daye. Lêbelê hîn jî spasdar e. Te hest bi çi kir gava te ew wêranî didît? Zarok başin. Şikir ji Xwedê re. Kavil wê bêne rakirin. Tiştekî di ne pirsgirêk e. Şikir ji Xwedê re. Ji ber ku piçûk başin û di jiyana me dane. Ev ji bo me her tişt e. Yên din ne pirsgirêkin. Xelîl û Fatime bendewarin careke din zarokê wan herin dibistanê. Li jêr de silata Daişê dibe ku xwendin mirinê bi dû xwe de bîne. Xwendin di serdema Daişê de nebû. Diviya bû zarok ji dibistanê bê derxistin û nexwîne. 5 xwendekarên zanîngehê birin, qaç û ew birine ba malbatên wan. Lê derket ku hatibûn kuştin. Pirtûkxane nebû. Xwendin jî nebû. Bi te hewayê derfeta xwendinê tune bû. Zarokê min polayekê ne. Min ew bi dizî dibirin ba mamosteyekî. 2 saet, 3 saetan û min ew de anîn. Lê bi tirs. Bi tirseke mezin. Tenê da ku fêrî xwendin û nivîsandinê bibin. Şikir ji Xwedê re fêr bûn. Min ew dibirin her ciyê ku bixwestana. Xelîl û Fatime bi îsrarin li ser ku careke din dikana xwe vekin û derî û pencereyan bifroşin. De kurê min. Devaya xilas dibe. De kurê min Abdullah. De wî kevirî hilgire. Abdullah. Sîtilê bîne. Deyne deyne li wê deyne.
ev ew li berxwedane ku hinek ronahiya hêviyê dide bajêr. Di ser her tiştî re jiyaneke hinekî normaltir û vegera nirxan ji bo nav jiyana wan wek ku hêvî dikin. Em avê dixwazin, em elektrîkê dixwazin. Pêwîst e dewlet alîkariya me bikin. Di xerciyan de alîkariya me bikin. Miriyên me dibin kavilan de mane. Ji xwe sax jî mîna miriyan e. Em dixwazin pirtûkxane û dibistan bêne vekirin. Hemû tişt vegerin û bibin mîna berê. Her tişt bikeve ser riya xwe. Xelk vegerin û wek berê ji hev hez bikin. Vegerin û wek berê li dora hev kom bibin. Em tenê vê dixwazin.